Dema ez wê yekê dikim, ez çi nabînim, loma ez ji cihên bilind natirsim. Heyder Elî pênc sal bû demê çavên wî kûre bûn, lê wî nehişt ev yek bibe astengiyek di jiyana wî de. Bi hilkişana zinaran û meleya di ava kûr de, Heyder bi dilekî xweş beramber van astengiyan radiwiste. Hildikişim serê zinarekê. Ez bi 3000 ta 3500 metran hilkişime. Hilkişana cihên bilind ne tiştekî asan e, lê Heyder dibêje, nebînîna wî bûye alaveka serkeftinê ji bo wî. Kêmendamî ne tiştekî rêya te bigire. Nêrîna civatê ye ku dihêle rê li ber te bigire. Eger min derfet heba, ez da wekû kesayetiyeke werzîşî xwe ava kim. Rahênerê Heyder Mihemed Tahir dibêje hêz û şiyana Heyder gelekî balkêş e. Wî got ku fêrkirina Heyder bo hilkişana zinaran asantir bû ji ku yek hizir dike. Eger pêwîst bî em alîkariyê bidin wî, em bi vê rêyê didin. Destên xwe wekî demjimêr sê dirêj bike. Ev dihêle ew baştir kevir bigire. Ew gelekî şareza ye. Heyder xwendekarê masterê ye di peywendiyên navnetewî de. Lê rahênerê wî dibêje ew hîvî dike ku hêza Heyder di werzişê de alîkariya wî bike ku ji hemî aliyan serkeftî be di jiyana xwe de.